Ziman beden e, çand beden e. Li bedena xwe xwedî derkevin. Koma Hîlala Zêrîn, Tevgera Hîlala Zêrîn, Koma Tiyatro Sarya Baran îro şanoyeke bi navê Berf jî dêşe ji nivîsandina Sarya Gulan, Metîn Ewr ji derhênertiya Sarya Gulan. Lê lê Sînê. Sarya Golan derhênerê lîstika Berçî Deyşe. Lîstika me naveroka wî berxwedaniya zindanan yên çar parçeyê Kurdistanê. Niha yê ku hîn li zindanan de û demekî dirêj ber xwe didin û yê ku bi îşkenceyek mezin hatine qetilkirin, çîroka wan berxwedaran e. Çîroka Nûdem Durak, Zeynep Celaliyan, Şadiye Manav, çîroka Garîbe Gezer ya ku li hêla dewleta Tirk de îşkenceyê mezin hat qetilkirin, çîroka wan e. Navê festîvalê de ez hêvî dikim ku wek koma Teatra Sarya Baran em bûne deng û rengê wan, em bûne qêrina wan. Ez hêvî dikim dengê wan û têkoşîna wan me bilind kiriye û me giyande hemî gelê me yê Kurdistanê û Rojhilata Navîn. Festîval ev ya şeşê min e ya şehîdiyek de bi coşekî mezin berdewam dike. Ez hêvî dikim li bi rêka van festîvalan şanoya Kurdî û mezin bibe û daha xurttir bi astekî profesyonel bimeşe û çar parçeyê Kurdistanê şanoyên Kurd werin gel hev û bi rêka hunerê em ê welatê xwe bi parçeyan xilas bikin têkin yek. Ez Nûdem Durak. Ji ber ku bi zimanê xwe stranan dibêjim, min dîl girtin û xistin zindanê. Dixwazin zimanê min dîl bigirin. Lê ez ê bistirêm. Ez ê nehêlim stran û zimanê min wenda bibe. Ez dengê gelê xwe me. Ez ê bistirêm. Ez Garîbe Gezer. Dayika min ji min re digot Xerîbê. Bi derewan îftîra û şahidê tune ez tawanbar kirim û xistim zindanê. Ji roja ez xistime zindanê û heta niha her tim li min bi hicetan e. Ez xistime şaneyekê bi tenê. Tu hevalê xwe nabînim. Her roj ez têm tehdîdkirin. Min li ber xwe da. Min serî netewand. Wan ez kuştim. Lê min azadî kir al. Şadiya Manav. Ev sê sal in zindanê Tirkî de dîl im. Cezayê ku ji bo dîlgirtina min dabûn qediya. Lê bi keyfî, bi hencetên derewan nahêlin ez ji zindanê derkevim. Zagonê xwe jî binpê dikin. Li vir ti zagon û qanûn ne derbasdar e. Di zindanan de mafê mirovî mirin e. Her tişt li ser neyartiyê hatiye avakirin. An jî jiyana xwe ji dest didin. Lê bila baş bizanibin. Laşê me li vir birize jî em teslîmê we nabin. Li dilê me li lûtkeyek bilind lê bide. Ew ê hestiyên me jî li hember we berxwe bidin. Em ê neqedin. Zeyneb im. Zeyneb Celaliyan. Ji ber ku wek jinekî Kurd li hebûna xwe xwedî derdikevim. Ev 16 sal in di girtîgehê Îranê de dîl tên girtin. Ez rastî gelek îşkence, heqaret û îftîrar hatim. Lê ji vana hemiya jî xirabtir. Ez bûm şahidê darvekirina dê hevalên xwe. Komara Îslamê ji min dixwaze ez tobe bikim. Lê divê hûn tobe bikin û ji welatê min derbikevin. Bila vê yekê baş bizanin. Ez ê li hember îşkence û zulma wan serî netewînim û tobe nekim. Ez û rêhevalê xwe em ê bibin tola Şîrîn Elemhorî, tola jîna Mahsa Amînî. Me li ber xwe da, em ê li ber xwe bidin.